Silav roj baş hevan no hêvîdarim herkes baş e çend nûçeyên ku me amedekirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim ji her derê Kurdistanê bû yerên qeza, bela, bû yerên siyasî, şîrove çi heye çi tune bi qasî ku me berhev kirine ji bo we dixwazim ji we re pêşkêş bikim em hema dest pê bikin. Pêşî em ahûsa bikin viya bînin ser ekranê bi vî şeklî em hinekî piçûk jî bikin hema em dest pê bikin hevan. Niha pêşî şewata ku li Bakurê Kurdistanê dest pê kiriye li gelek deveran qismekî wan hatin vemirandin, qismekî wan jî didome ji xwe dewleta Tirkiye hûn zanin. Yani ne xema dewletê ye li ku derê şewa derketiye, derneketiye, xuya ye temam eşke salî her der êdî wisa hişk bîye li ber yani zû dikare agir pê bikeve. Qasî ku em pê dihesin eskerên dewleta Tirkiye jî rêve dikin. Agir berdidinê li hin deveran pêşiya qereqolê dest pê kiriye şewatê. Êdî em karakterê dewleta Tirkiye nas dikin. Em nikarin her tiştî bi xistiyê wan jî tevî milletê me jî wextê cixare dikişîne, wextê ku diçe pîknîkê, diçe seyranê canan baldar tev nagere. Ew jî yek ji sebeban e. Yani ew jî heye. Yani her tiştî jî merû nexistîye dewleta Tirkiye. Lê dilê kesî bi xwezaya Kurdistanê naşewite. Di van demên dawiyê de gelekî nûçe hûn dibîsin, xirabkirin, talankirina xwezaya Kurdistanê, dizîna daran, birîna daran. Yani merû nabêje temamî merû daran nebere, merû dikare pak bike, merû dikare daristanên xwe hinek darên eşk, darên ku temenê xwe temam kirine, darê ku mirine, jiyana xwe ji dest dane, merû dikare bibire, wana komî serhev bike bi şiklekî bifroşe yan jî bixe piyasa dara. Vaya normal e. Ama merû biçe wan darên ter ê nû gihîştiye, merû biçine û jêke û zerar bide daristanê, zerar bide xwezayê vaya komkujiya xwezayê ye. Vaya qetlîyama xwezayê ye. Heyf e, gunê ye. Niha em behsa şewatê bikin em heme bidomînin. Şewata ku îro danê sibê li navçeya Licî yê Amedê hatibû kontrolkirin bi bandora Bayê re dîsa çêbû, dîsa mezin bû. Li gundê Çelek ê navçe bi bandora Bayê dîsa şewatê dest pê kiriye, welatî agirkujiya şaredariyê mudaxeleyê şewatê dikin niha di van saetan de em hêvî dikin ku şewat hinekî dakeve. Li gorî nûçeya Anhayê ji şevê din heta berbanga îro li gundewarên Rojhilatê Dêrezorê operasyonekî ewlehiyê li dar ketiye. Şahedan diyar kir ku operasyona serdagirtinê her wiha lêgerên lêgerîna çeteyan heye tevî li gelek gund û taxên Rojhilatê Kantonê bi taybetî li bajar gundên Xerenî jî pêk hatiye. Şahedan da zanîn ku hêzên leşkerî û ewlehiyê yên beşdarî operasyonê bûne vegeriyane baregehên xwe tenê yên ewlehiyê li ser bendên ewlehiyê mane. Navenda ragandinê ya hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di derbarê operasyonê de diyar kir ku çar şervanên meclîsê roja çarşemiyê hatibûn revandin, hatin rizgarkirin. Ev çar şervanên meclîsê hevano ji aliyê kî ve hatine revandin tenê texmîn hene. Yani tê texmînkirin ku ji aliyê çeteyên Daişê vane. Dibe ku çeteyên nû bin, girêdayî dewleta Tirkiye bin, navê Daişî li xwe kiribin, dibe ku her tişt ne ser navê wan be. Yani Daîş ez bawer nakim li holê ma be, çeteyên nû nin, girêdayî dewleta Tirkiyeyê. Ê min ez di binê her xirabiyek ku li Kurda tê kirin ez dewleta Tirkiye dibînim. Tüm menfaetê hêzekî ereban tune yan jî hêzekê tundrew ya îslamîst here serê xwe bixe belayê bi Rojavayê Kurdistanê re. Yani ne mümkün e. Ya Daîş binêrin hevan em tiştekî mantiqî bifikirin. Daîş li ku derê têk çû? Li Kobanî têk çû. Li ku derê temamen ji holê rabû? Dêrezorê operasyona Baxosê hebû. Baxos. Tamam. Daîş rêxistineke ew xasa mezin bû. Me ehmeqetê cardan serê xwe dixe belayê cî ku lê têk çûye li wê derê hewl dide ji nova vebe. Ya madem ki Daîş tevgereke îslamîst e ku dixwaze Iraqê û Sûriyê li wê derê dewletekî ava bike, çima tê Rojavayê Kurdistanê mesela? Eleqa wî çi ye bi Rojavayê Kurdistanê? Li wê derê Qesedê heye, sed hezaran eskerê Qesedê heye, şervanên Qesedê hene, bi hêzin Amerîka, hêzên hevpeymanî destek didinê,
نه سری خناخه بلای یعنی از ویاد بیجم هر تفگره که عسکری کل روجاوای کردستان چه ببه یعنی ایرشیسه روجاوا به شک و شبه دولت ترکیه یعنی تو درد کسی که تو نه وره ویدری سری خب بلای یعنی سری کرده بخب بلای yani bibêje mantiqiye ne mantiqiye çiye kîj Kurda hez nake dewleta Tirkiye mesela ez ji we re bêjim HTŞ jî derdê HTŞ tune serê xwe bi Kurda re bixe belayê HTŞ rêxistinekê Sûnî ye herêmekî piçûk di desta de be hêdî hêdî xwe îspat bike ku bi rêve bibe mesela pergala xwe ava dike pergala şerîetê ava dike heqeten jî eger xweserî hebe li Sûriyê rojava bi şiklê ku îro xwe bi rêve dibe hinekî zêdetir demokratîk bûn xwe bi rêve bibe HTŞ jî li herêmeke derdora Şamê hema Himsê li wan dera herêmên Sûnî Idlib be tişna be li wan dera bawekî xweser xwe bi rêve bibe daxilê nava hemî meselên Sûriyê nebe durzû xwe bi rêve bibin elewî xwe bi rêve bibin ne mesele herkes bila xwe biceribîne ka heqeten pergala ku HTŞ ava dike pir xweş e însan tê de bi huzûrin soz ez soz didim we eger HTŞ pergalekî ava bike ku hemî însanên li wê derê tê de huzûr dibînin aramî dibînin şer pevçûn kuştin tune ye tu serê sivê heta êvarê dikarî derkevî derva weke Swîsre weke Norveç Swêd û bê problem bê tirs dikarî bigerî azadiya fikr û raman heta dawî dikarî xwe îfade bikî ez ê bibêjim bila qesede entegrasyonê wê herêmê bibe qet ne mesele ez ê bêjim süper qesede êdî îjab nake dijminê qesedê tune ye ez ê bêjim dewleta Tirk jî nikare provokatorî bike ji ber ku dî em ê tevlî wan bibin em ê nava xwe de bin ama çê nakin pergala ku ew difikirin pergaleke tam li dijî me ye yani welhasıl yani we hat fehmkirin yani dibêjim di vê rewşê de yani xebera min a muhîm ew bû yani çar şervanên Kurdan çar şervanên Qesedê ku hatibûn revandin hefteya borî hatine rizgarkirin de encama operasyonekî de baş e xebera min ev e nûçiya min ev e ama mixwast ez bibêjim derdê kesekî ku êrişê ser Kurdan bike tune Tirkiye ez wisa digerim serê min de pir zelal e helbesta HTŞ jî wextê xirab dibe naçe Parîsê wextê aciz dibe ji Qesedî û rêveberiya xwe ser ez ji we re bêjim di ewekî de jî min xwend di belgeyekî de jî min xwend İlham Ehmed dibêje HTŞ beyan kiriye ku ew amade ye heqê Kurdan nas bikin destûra bingehîn amade bikin çi îcab dike bi rojavara li hev bikin ew Kurd heqeten xuşk û birêhevin ama dewleta Tirkiye nahêle veya Colanî gotiye ya gotiye em hazirin ji her tiştî re ya dewleta Tirkiye nahêle ya Saddam jî gotibû ya ez dixwazim bi Kurdê xwe re li hev bikim ez diçim tam civînekê pêk dînim bi Kurdan re tam li hev dikim roja din Tirkiye telefonê min dike dibêje ma te xêr e tu çima meselê xwe navxweyî tu dikî numûne ji bo Kurdê me Doğu ve Güneydoğu rabin serpiya yani bi şiklekî weke provokasyonê dibîne dewleta Tirk li deverekî din ê cîhanê dema Kurd dibin xwedî pergal ji bo xwe weke xeterî dibîne Kurdistana sor bi vî şiklî zimanê Kurdî perwerdehiya Kurdî çêbû li Rûsyayê di dema Yekîtiya Sovyetan de wextî ku Sovyet ava bû di dema Stalîn de Atatürk ket dewrê hemî xirab kir berê mirina xwe heqê Kurdan ji wan stend ya yani ji zûvaya dewleta Tirkiye wisa ji bo îşkerema xwe re Daişê êrişê me kir rêxistinekê dinya Ereb êrişê me kir na tiştekî wisa tune Daîş meş li holê tune hemî paravan in fasafî son e dewleta Tirkiye ye Sumo Mimo çi dibe bila bibe ka ez ji we re niha bixwînim hevan no wekî din navbera rêveberiya xweser û
برز مسعود بارزانی gelekî baş e, hevdîtinekî çêbûye. Birêz Mesûd Barzanî Hevserokê Meclîsa Sûriya Demokratîk Mesedê Mehmûd Muslît qebûl kir. Serok Barzanî îro li navçeya Pîrmamê ya Hewlêrê bi Hevserokê Meclîsa Sûriya Demokratîk Mesedê Mehmûd Muslît re civiya. Li gorî daxuyaniyekê baregeha Barzanî di civînê de li ser rewşa siyasî, li ser pêşhatên dawî yên herêmê, bi taybetî jî pêşhatên li ser Rojhilatê Sûriyê Rojava hatin guftûgo kirin. Di civînê de her wiha hate tekezkirin ji bo çareserkirina pirsgirêkên divê aliyê siyasî yên Sûriyê, Hikûmeta Sûriyê ji bo bikaranîna rêbazên diyalog û qebûlkirina hev werin teşwîqkirin, bi vî awayî pirsgirêk astengî werin derbaskirin. Ez vê dubare bikim di civînê de her wiha hate tekezkirin. Ji bo çareserkirina pirsgirêkan divê çi were kirin? Aliyên siyasî yên Sûriyê û Hikûmeta Sûriyê ji bo bikaranîna rêbazên diyalog û qebûlkirina hev û du werin teşwîqkirin. Bi vî awayî pirsgirêk, muşkûle, astengî wê dikarin werin çareserkirin, wê bikaribin derbas bin. Di civînê de dîsa hate dubare kirin. Nabe ku nakokiyên di navbera aliyên li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê de bibin sedema şerekî di navbera Kurd û Ereban de. Yani pirsgirêk çi dibe bila bibe li Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê dibe merov rê nede şerekî. Bi her awayî dibe diyalog bidome, ev pêşniyaza birêz Mesûd Barzanî ye, niha bi hevserokê Mesedê re civiya ye Rêvebirê Rojavayê Kurdistanê. Qîmetekî mezin em bidin diyalogê nava Kurd û Kurd. Wana pir mihîm in. Diyalogên Kurd û Kurd dibe pêşkevin, mezin bibin, hevan da. Me nûçeya operasyonê pêşkeş kir. Ev civîna Mesûd Barzanî jî ya bi Mesedê re me ji we re pêşkeş kir. Niha jî em cih bidin ev civîna meşhûr ya Netewên Yekbî û PYD li Şamê. Çawa mümkün e ku civînekî di astiyekî wisa bilind de çê bibe li Şamê bê beşdariya HTŞ. Hevan da. Duh li Şamê di navbera şandeyekê ji Partiya Yeketiya Demokratîk PYD û şandeya taybet ya Netewên Yekbî yê Sûriyê Geir Pedersen her wiha rêveberê ofîsa komîserê bilind ê mafê mirovan Abdulaziz de civînekî hate li darxistin. Şandeya PYD'yê bi bîr xist di dema dawiyê de ji aliyê hin kes û saziyên girêdayî Şamê ve li dijî gelê Kurd li dijî Qesedê zimanê kîn û nefretê tê bikaranîn. Endamên Netewên Yekbî jî dan xuya kirin, ew gotinên nefretê red dikin. Piştgirî didin hewldanên xurtkirina tekîliyan di navbera PKK'yên Sûriyê de û peymana dehê adarê jî divê were bicîhanîn. Tîma Netewên Yekbî diyar kir divê diyalogên navxweyî bidomin. Sûriyeyê nû li ser bingeha edalet û wekheviyê were avakirin. Dibêje nûnerê Netewên Yekbî yê ji Sûriyê berpirsiyar. Hêzên hikûmeta veguhêz cî xwe de rehet nasekinin, vir da wê da cesereta ku ji dewleta Tirkiyê digirin di pratikî de pêktînin. Cesereta wan pir tune ye, pir vekirî êrişê ser her du taxên Helebê bikin. Hefteyên borî ceribandin, diron miron rakirin, bendên kontrolê ava kirin, xendex kolan. Xwestin tirsekî bixin nava her du taxên Kurdan lê bi qesede müdaxale kir. Şer derke di navbera wan de. Li hember Kurdan hinekî zanî. Yani hedê xwe pir derbas nekirin. Hakan Fîdan hat, xwest meselê gur bike, sor bike ama pir xweş e. Ev rêveberên Dem Partiyê heqeten pir siyasî bersivdan gef û tehdîta Hakan Fîdan ya derbarê Rojava da gotin ya em li kabîneya Sûriyê dinêrin, nava hikûmeta Sûriyê em lîstê dinêrin, navê Hakan Fîdan tune ye. Ya madem ki tu di hikûmeta Sûriyê de ciyê xwe nagirî çi karê te ye sibê heta êvarê sala wext tu ji Sûriyê dernakevî? Ma xêr e, derdê te çi ye? Ya tu wezîrê karê derve ê Tirkiyê ka hinekî li Tirkiye bixebite, ya biçe Yunanistanê, biçe Ewropayê ji bo Tirkiye xizmetê bike. Wê binêre pêvajûyekî heye. 15-20 milyon Kurdê me hene li Tirkiye yan jî 40 milyon hûn bibêje ne mesele ye. Hinekî van mesela re eleqedar bibe, komîsyonekî ava biye, ya were hinekî karê xwe bike la kur tu meş digirî. Na. Diçe Sûriyê ji destî wî fitne fesadî çi were heta dawî dike.
هتشی ریوبریا شامی سور دکه برده سر روجاوی کردستانه در دیوی اوه ایجا ریوبرین دم پارتیه بزمانه کی پر سیاسی Ayşegül Doğan dibi yani dibi haka fidan yani emzanın tu gringiya mesele dizani emzanın dibi tu gringiya jeopolitiki hereme zani her tişti tu dibêjî tu bizane bûn dikî dibe ma xêr e çima dibe ez ana rana mişter nebêje Musa bikî û sen her tiş bizane bûn dikî dibe ma ne eyîb e li Tirkiye pêvajiyekî heye tu radibî berovajiyê pêvajiyê hereket dikî ya îja Tuncer Bakiran jî dibêje haka fidan wextê çavê xwe digre ji wetrê biye şev Hakan Fidan wextê çavê xwe digre ji wetrê Kurd dî tune ne çünkü çavê xwe girtiye Kurda nabîne temam e civaka me a Kurdî axîv biya wekî malbatekî biz bifikirin hevalên li Avustralya ê Kazakistanê ê Amerîkayê ê her derê cîhanê niha mesela me rihekî netewî çêkiriye me rihekî yekgirtî çêkiriye nava xwe de em ji xwe re diaxivin em henekê xwe dikin em bi hev dişêwirin meselên siyasî de meselên eskerî de waya heqetin pir xweş e sînora nas nakin em ne sînora nas dikin ne rutbeya di nava însanan de nas dikin ne payeya di nava însanan de ne jî erk em nas nakin kî çiqas erkdar e kî çiqas wezîfe girtiye qet nexemame ê me serokwezîrekî şivanekî ji bo me eynî ye çünkü her du jî em maaş didin wan şivanê me jî wezîfedarê me ye em maaş didinê di xizmeta me de ye serokwezîr jî em maaş didinê di xizmeta me de ye ji ber vê yekî sinif tebaqa nava civakê de weya em ret dikin qet ne mesele ye herkes wekî heve fikrê her kesî bi qîmetê hevanno kî fikrê xwe dibêje bila bêje ez têm cême fikrê wê jî dinêrim li bendê bin ez nivîsa Zekî Aqil ji were dixwînim Zekî Aqil ez dibêjim qey kesiyetiyekî giring e qet nebe fikrî wî muhîm in baş e ez hema bidomînim mesela civîna PYD ya li Şamê pêk hatiye bi rêveberên netewên yekbûyî re zimanê kîn û nefretê neyê bikaranî giringî bidin diyalogî mesele ev e wekî din me behsa çi dikir me behsa hikûmeta veguhêz dikir me gotibû cesereta wan tune êrişên ser qîmetên Rojavayê Kurdistanê bikin eger provokasyon û tevdana dewleta Tirkiye nebe Do bişev hêzên hikûmeta veguhêz û çekdarên girêdayî wan ji gundê Qeresa Guleberdan gundê Necranê yê Swêdayê zor awan jî li Durziyan dibe xuyayê ar nekirine ya İsraîl ew xwesa êrişê ser wekirin û çawa ar nakin ya her wiha gundên Elmejdel û Walgayê ew jî hatine gulebarankirin ji alî hêzên hikûmeta Şamê ve Çavkaniyê xwecihî ragihandin ku çekdarên girêdayî hikûmeta veguhêz ji gundên Dama, Ceddal, Elşeyeh, Guleberdanê bajarokê Arîqayê û herêmê pevçûn derketiye. Di derheqê kuştî û birîndarên aliyan de heta niha tu agahiyekê fermî nehatiye parvêkirin. Yeka em binêrin wê çawa be. Hevanno, niha li bajarokê Şêxaneyê Duhokê tiştekî pir ecêb qewimiye, sê kes mirin, sedemê mirina wan û zanin çi ye? Ez ji were bixwînim tankerekî gazê dema paxîş dikin dimirin, binêrin. Li bajarokê Şêxaneyê Duhokê di encama paxîşkirina tankerekî gazê de ji ber bêhintengiyê sê kes mirin. Li gorî agahiyên Ajansa Rojnûsê duh bi şev li bajarokê Şêxanê a bi ser Duhokê pênc kes ketine hundirê tankerekî gazê xwestine paxîş bikin wê derê bîna wan teng biye li wê derê canê xwe ji dest dane. Hundirê tankera gazî û çawa dikevin hundirê ya. Kesên di nava depoya tankerê de paxijiyê dikirin nefesa wan diçike bîna wan teng dibe ji ber vê jî sê kesên tê de jiyana xwe ji dest didin li gorî eynî çavkaniyê kesên jiyana xwe ji dest dane bav û kurê xwe ne welatiyekî ji bo wan re li wê derê jiyana xwe ji dest dide xwestî alîkarî bide wan her du kesên rewşa wan ne başî rakirin nexweşxaneyê niha lêkolîn hatiye destpêkirin çawa tedbîr nayê girtin bu yerekî pir ecêb e bav û kurê xwe jiyana xwe ji dest didin yek alîkarî dide wan ew jî jiyana xwe di dest de
دو کسی لوی دریجی گرانی بریندار دبن رات کنن نخوشخانه yani او قصد نباوان مثلا گاز و پترول دانن ما چوان زانن کو گاز دکاره بیناوان بچکینه و نفس خواب بدن حیف انسان ما حیفن مثلا عینی تش لالمانیا جی تشتکی چه بیه لالمانیا باوکی جبو زاروکا خلاص بکه جچم خداوی جچم و پاشه دناو آوه ده وان داد به cenazî wî 100 kilometre dûrî Düsseldorfê tê dîtin. Bûyer li Düsseldorfê pêk te. Vana bu yerên civakî ne bila bibe îbret ji bo me hemiya hevan me. Bavekî Kurd dema ku hew da zaroka xwe rizgar bike bifilitîne ket nava çemê Rîneyê. Tê de xeniqî. Nav wî Heval Hesên e, malbata Heval Hesên li bajarokê Kolnê ji bo Köln, bajarê Kölnê ji bo hênikbûnê çûbû ser çem dema ku yek ji zarokî wî dikeve metirsî bav xedavê ji nava avê bê ku bizanin be ew yani ew bibe nefesa wî ye dawî piştî demekî idî xeniqe cesedê wî wan da dibe ji nav avê dernakeve. Li gorî daneyên fermî îsal tam 25 kes di çemê Rîneyê de xeniqîne ji ber vê yekî ew çemê Rîn ne çemê Rênê tê xwendim çemê Rêne. Ji ber vê yekî li bajarê Düsseldorfê biryar hatiye girtin ku avjenî li wê derê qedexe be kesê ku bê destûr bikeve nava avê wê 1000 euro ceza lê were bire. Hevan no. Ev bavê Kurd ez bawer dikim êzidî ye. Wextê ku di nava avê de wan da dibe ew dikeve nava gerîneyekî di nava avê de çünkü avên çeman pir xeterin weke behranin in. Lê avê behra bi tûj e. Tûj çima dibêjin tûj ya şor e bi xwe ye. Îja mirovan derddixe ser avê. Ama ê çema diherike. Avek giran e, mirovan dikişîne binî, îja pir biherike jî û çem tu bikevî nav nikarî deribikevî. Yani pir baldar bin, zarokê xwe hele hele muheqeq ji wan dere dûr bixin. Ava çema naşibe ava gola jî. Ava gola jî giran e mirovan dikişîne binê avê. Îja hevan no ev piştî sê rojan cenazê Heval Hesên 100 kilometreyan dûrî ciyê xeniqîna wî hatiye dîtin. 100 kilometre bi xwe re biriye. Êdî ketiye binê keştiya çi biye. Li Pakistan Hindistanê jî ji ber lehiyê 320 kes mirin. Li Pakistanê ji ber barana zêde lehî rabû di encamê de zêdetirî 320 kesan jiyana xwe ji dest daye. Arayedarên Rêveberiya Karesata ragihand ku li Pakistanê di nava 48 saetên dawiyê de ji ber lehiyê 320 kesan jiyana xwe ji dest dane. Li Pakistanê di nava mehekî de ji ber lehiyan zêdetirî 600 kes mirine. Arayedaran da zanîn ku li bajarê çiyayî Hayber Pakhtunxwayê 180 kes ji ber lehiyê mirine. Li Keşmîra Pakistanê jî ji ber lehiyê 7 kesan jiyana xwe ji dest dane. Di lehiya gundekî li Hîmalayê de jî herî kêm 6 kes mirine. Bi dehan kes jî ji cîwarê xwe bûne. Ev jî wisa. Civîna li Alaskayê ya serokê dewletên Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump û serok dewletê Rusyayê Vladimir Putin bêyî li ser agirvestê lihevkirinekî çê bibe bi dawî bû. Serokê dewletên Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump û serokê Rusyayê Vladimir Putin piştî 7 salan cara ewil rûbirû hatin cem hebûdû. Civîna li Alaskayê ya her du serokan tam 3 saetan dewam kir. Rojeva civînê şerê Rusya û Ukrayna bû, tekiliyên aborî yên di navbera her du dewletan de bû. Piştî civînê her du serok jî derketin pêşberî kamerayan û gotin hev dîtin baş derbas bîye. Duwarê erênî de pêşketin çêbûne. Lêbelê behsa lihevkirinekî nekirin. Lê awayê pêşwazîkirina wan pir balkêş bûn. Xalîçeyên sor hatin raxistin, herkes ji balafirê xwe pêya bû, ew balafirên pir ecêb ê teknolojiya nû di ser serê wan re firiyan. Pêşwazî bi temamî ji alî Amerîkayê ve hatibû organîzêkirin. Donald Trump organîze kiribû. Putin got ez tevlî nêrina Trump ya ji bo ewlehiya Ukraynayê dibim. Elbet em ji bo vê amade ne. Hêvîdarim wê lihevkirina me bibe alîkar ji bo xwe gihandina vê armancê. Li Ukraynayê rê li ber aştiyê ve bike ev civîna me.
hevdîtina me ya bi serokê Amerîkayê Trump re baş derbas bû. Rewşa li Ukraynayê mijareke sereke bû em dibînin rêveberiya Amerîkayê û her wiha Trump ji bo çareserkirina alozîya li Ukraynayê di nava xebatan de cehd dikin, hewl didin. Trump jî ji bo hevdîtinê ev tişgotin. Li hevkirinekî çên hebû, di hevdîtinê de pêşketinekê mezin hebû. Me di gelek waran de hevûdû qebûl kir, me fikir da hevûdû. Duwarê çend mijarên giring de me hê li hev nekiriye. Trump bi lêv kir ku hêjî şansekî wanê ji bo bidawîkirina şer heye. Ez ê gavekî din divê telefonê NATOyê bikim. Ez ê li çend kesan bigerim. Elbet ez ê telefonê Zelenskî jî bikim. Jêra behsa civîna me ya îro bikim. Axirê yani biryariya wan e, ew ê biryar bidin. Mecbûrin guh li hin fikran bidin. Guh bidin fikrên Marco, Steve û kesên ji rêveberiya Trump hatine vir. Ew ê guh bidin wan fikran jî. Paşê hevano em pê hesiyan ku Zelenskî ew ê biçe Amerîkayê bi Trump re hevdîtinê bike. Ez bawer dikim Trump gotiye ka were. Ka were ez encama civîna me ji te re bibêjim. Îja Zelenskî serokê Ukraynayê ew jî Volodymyr Zelenskî ye. Ew ê biçe Amerîkayê. Hêvî dikim ku ew ê dîsa weke berê rûmeta wî neşkenandin. Ka em bidirin wê çawa be. Baş e? Hevala Zeynep mala te ava. Berpirsek berpirsekê berê ya Amerîkayê dibêje Donald Trump dixwaze xelata Nobelê bigire ji niha ve bingehekî amade dike ne samîmî ye. Yani ew jî kî dibêje şêwirmenda berê ya Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê Asha Kasleber Kasleberî îdia kir ku armanca sereke ya Lûtkiya di navbera Trump û Putin de neaştiye. Xwesteka Donald Trump ya ji bo wergirtina xelata aştiyê ya Nobelê ye. Heqeten jî weke Donald Trump kiriye serê xwe dibêje mademkî ez hatime bûme wezîfedar cardin ez hatime ser hukm ka ez xelata Nobelê jî bigirim wisa ji desthilatariyê dakevim. Ew jî dadkeve danakeve nayzanîne. Ew jî nem nizanin. Hevano ez hema nûçeyekî din ji we re bixwînim. Nûçenin e analîze. Ez serî heta da wî bê şîrove ji we re dixwînim. Zekî aqil nivîsandiye. Zekî aqil ez bawer dikim yek ji rayedarên girîng yê tevgera Kurd e. Türkiye gelekî destwerdana karên hundirên yên Sûriyê dike yani müdahaleyên Sûriyê dike. Hewl dide ku li Sûriyê derfetên dirokî yên derketine holê ji destê gelan bistîne. Rejîma Baasê hilweşiya ji bo avakirina Sûriyeyeke nû û demokratîk derfet îmkan ava bûn. Lêbelê Türkiye hemû piştevaniya xwe dide Heteşê derfeta demokratîk ji holê radike. Heteşe versiyoneke El-Qaîde ye. Zihîniyeteke li dijî demokrasiyê ye. Nexwediye wê kapasîtê ye ku karibe Sûriyê birêve bibe. Her çendî Şamê di destê xwe de bigire jî ji aliyê gelê Şam û Sûriyê ve nehatiye qebûl kirin. Heteşe di vê pêvajoya rêveberiya xwe de du komkujî pêk anîn. Komkujiya li ser Elewiyan pişra jî tiştên ku anîne serê Durzyan. Li şûna ku daxwaz û pirsgirêkên Elewî û Durzyan bi rêya diyalogê çareser bike rabû serî li komkujiyan da. Türkiye heta dawiye piştgirî daye van komkujiyan. Di dehê adarê de di navbera rêveberiya Şamê û Qesedê de levhatinekê hate îmzêkirin. Li gorî vê lêhevkirinê Kurd wê weke yek ji hîmanên serekeyên Sûriyê bihatine qebûl kirin û hebûna Kurdan di çarçoveya qanûnî de bihata garantîkirin misogerkirin. Lê çê nebû. Heteşê hesaba Kurdan û komên din ên civakî nekir. Ew tune hesibandin. Rojên dawiyê di navbera rêveberiya Şamê û Qesedê rêveberiya Xweser de bi navbenkariya Tom Barak şêwirmendê Amerîkayê yê ji Sûriyê berpirsiyar civînekê hate li darxistin li Şamê. Pişre biryar hate stendin ku civînek jî li Parîsê were li darxistin. Tirkiye hewl da civînê asteng bike. Hikûmeta Şamê da zanîn ku ev ji civîna Parîsê vekşiyane di civîna yekem de bi xwe tevlî nebûn ji ber meseleyên Swêdayê bahane hincet ew bû. Di civîna duyem ku diviya bû van rojan bihata li darxistin bi hinceta konferansa li Rojavayê Kurdistanê beşdar nebû betal kir. Herkes baş pê dizane ku Türkiye ev biryar girtiye ku Heteşe rêveberiya Şamê tevlî civînê li Parîsê nebe. Van rojan Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye Hakan Fidan çû Şamê.
Bişre Wezîrê Karê Derve û herwiha ê parastinê ê Sûrî anîn Enqerê. Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye çû Şamê, pişre Wezîrên Karê Derve û Wezîrê Parastinê ê Sûrî anîn Enqerê hewl dide Sûriyê bixebin serweriya xwe. Peymanên ku dixwestin bi wan dane îmzê kirin. Ava ya tiştên mihîm in hevan da. Qesede rêveberiya Xweser dixwazin tevlî pêvajoya çareseriya siyasî û avakirina Sûriyê bibin. Hewl dide tecrübeyên xwe yên demokratîk û zanînên xwe bi gelên Sûriyê re parve bikin. Lêbelê hikûmeta Şamê heta niha qesede û rêveberiya Xweser tevlî pêvajoya siyasî nekiriye, destûr nedaye, rêve nekiriye. Digel ku rastî wihayê jî Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye qesede sûcdar dike. Li Enqerê bawekî eşkere gef li qesedê û rêveberiya Xweser xwar. Ew sûcdar kirin. Türkiye baş dizane ku Kurd dibin xeteriyekê komkujiyê de ne. Çünkü di nava planên êriş û komkujiyan de dewleta Tirkiye bi xwe cih digire. Tekane tiştek ku qesede dike dabînkirina ewlehiya gelê li Herêmê ye. Wekî din tu kiryarên wê yên din yên eskerî tune ye, behsa qesedê dike. Her wiha dide zanîn ku ew ê tevlî artêşa Sûriyê jî bibe. Amedekariyên xwe cî dike. Lêbelê aceleya Tirkiye heye. Dibêje bi lez vê hêzê belav bike. Metirsiyê minên ewlehî heye dibêje dewleta Tirkiye. Gelo qesede wê ji bo Tirkiye bibe sedema kîjan metirsiyan ji min re bêjin. Gelo Tirkiye yani qesede wê ji bo Tirkiye bibe sedema kîjan metirsiya ewlehî ye. Tiştek ku qesede dixwaze misogeriya yasayî û qanûna bingehî ne. Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye çi dibêje? Dibêje helbesta qesedê provokatöriyê ye. Zirarê dide pêvajoyê. Türkiye piştgirî dide tekoşîna li dijî terorê. Kî ye terorîst? Komên wekî Emşat û Hemzet ev û gelek komên ku em navê wan nizanin talan û kumkujiyan pêk tînin. Ev hemû yan girêdayê dewleta Tirkiye ne yan jî tekîliya wan bi dewleta Tirkiye re heye. Baş e? Yani dewleta Tirkiye iddia dike ku ew piştgirî didin şerê li dijî terorê. Baş e şerê terorê çi ye? Yani ew ji bêje yani rêxistina wekî Emşat û Hemzat û nizam çi ye? Em dibêje em vana nas dikin vana hemî tekîliya wan bi dewleta Tirkiye re heye. Dewleta Tirk îlan dike ku ew ê li hember îtîmala êrişa hikûmeta Şamê ya li ser Kurdan piştgiriyê bide heteşê. Dewleta Tirkiye îlan dike ew ê li hember îtîmala êrişa hikûmeta Şamê ya li ser Kurdiyan terciha xwe li cev heteşê bike. Yani ew piştgirî bide hikûmeta Şamê ji bo êrişa li ser Kurdan. Nivîskarê me Zekî Aqil dibêje. Madem ew Kurdan weke xuşk û bira qebûl dikin, wê demê ma ne hewciyê ku ewlekariya Kurdan bifikirin. Ma ne hewciyê ku daxwaza misogeriyê bikin ji bo Kurdan. Lêbelê tiştê ku têne gotin yên li qadê rû didin dûrî xuşk û biratiyê ne. Hevû du nagirin. Berova jî dijminahiya li hember Kurdan a klasîk berdewam dike. Di zihniyeta dewleta Tirkiye'de. Yani ez bêjim tespîtekê cidî de ye kêfa me hat ji vê analîzê re mixwest ez bora parve bikim. Yani rêveberên tevgera Kurd a siyasî di wê qenaetê de ne ku dewleta Tirkiye sextekar e. Li aliyekî hewl dide li Tirkiye pêvajo mîna ku bi pêş bixe xwe nîşan dide ama li aliyê din siyaseta xwe ya înkar û îmhaya li hember Kurdan li Rojavayê Kurdistanê didomîne pir baweyekî vekirî dibêje dewleta Tirkiye şerekî çê bibe ne ku şerekî çê bibe bi xwe dixwazin şer bidin dest pê kirin. Ew ê li cem heteşê li cem hikûmeta Sûriye cihê xwe bigirin li hember Kurda. Yani kîn û nefreta wan a li hember hemolatiyê xwe ew qasa zêde heye. Ya Kurd hemolatiyê Tirkiye ne ya. Hevan no. Mala we ava ez gelek spas dikim ji bo hemî hevalên ku li me temaşe kirin, ji bo hemû hevalê ku bûne abone. Ez pir dixwazim hûn bibin abone. Gelek heval di nava we de hene hê nebûne abone. Beleş e îcab nake em bitirsin li Tirkiye jî xuya nake hûn bibin abone me heqeten xuya nake. Wextê xuya kir jî suç bavêjin stûyê min ne mesele ye. Ama pêdiviya me heye em vê qanalê me zim bikin. Rojava Karwan alîkarî daye me mala te ava hevala Zeynep mala te ava her hevî bûye endam bi vî şiklî endametiya me jî pêş dikeve.
Ez xatir cevap bixwazim hevanno. Di saetên pêşme de êdiye nizanim ez bikaribim nûçê berhev bikim agahiyên xweş pêşkêş bikim ji wara. Ama civîna nabera Mesê de yani Meclîsa Rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê û Birêz Mesûd Barzanî de encam hê baş derneketiye. Eger di saetên pêşme de encama vê civînê derkeve ez ê bi detayan bi hûrgiliyan ji wara bas bikim. Ka pêşniyazên kek Mesûd Barzanî çi ne ji bo Rojava ji bo diyalog pêş bikeve. Gelo wekî din ji bilî diyalogê bahsa tiştekî din kirine nekirine. Baş e ez ê nûçiyan bişopînim û ji wara bibêjim. Wekî din tiştek dî ji wara bêjim. Hani min ji wara bas kiribû civîna ku li Berlînê çêdibe di navbera civakên cihû û Kurdan de. Baş e civakên Kurd û cihû li Berlînê tên cem hebûdû. 12 îlonê bawer dikim. Yani jî roja wî ne mesele ye. Ronî Ruha ew li wê derê be. Li ser navê kanala me jî ew li wê derê be. Me serî lê daye hatiye qebûl kirin. Yani ji ekîba me kesekî diçe wê derê. Ew li wê derê bawekî zindî tevlî bernama me bibe. Çi hatiye axaftin di civînê de serî heta da wî civîn rojekî dewam dike, di roj dewam dike em nizanin lê Ronî Ruha wê tevlî be. Hatiye qebûl kirin, mixwest ez agahî bidim we. Bi hêviya rojên xweş azad mala we ava her hebin.